Selahattîn Bulut ê nivîskar di nav şertên zehmet ên salên 1990 an de ku li ser kurdî qedexe û zextên mezin hebûn, di nava jûrekê de kitêbxaneyeke kurdî ava kir da ku ev der bibe maleke kurdî. Bi hewl û xîretên Bulut jûra kitêbxaneya kurdî firehtir bû û li xaneke dîrokî ya Stenbolê dikaneke du qatî hate avakirin. Medya Kitebevî ku tê de tenê pirtûkên kurdî û berhemên li ser kurdan têne firotin, 26 sal in xizmeta çand û dîroka kurdan dike, niha li ber girtinê ye. Di vî 26 salî de tabî yanî gelek zehmetî me dîtin. Gelek rojê xweş, rojê nexweş me dîtin. Em ana di rewşek wenî de nin, em nikarin kiriya xwe bidin. Wextê em nikaribin kiriya xwe bidin ew ê çer bibe, dikanê bê girtin. Ji ber zêdekirina kirêyê dikanê ku 400% hatiye zêdekirin, metirsiya girtina kitêbxaneya kurdî heye. Xwediyê dikanê telefon kir, got kiriya te 3000 heyana, got ez qebûl nakim, got ji niha pê gerek tu 12,000 bide. Yanî xwediyê dikanê çar qat zam çêkirî. Medya Kitabevî yanî hem maaşê xebatkara xwe hem 12,000 kirê hem misrefê wekî din stopaj gelek misref henin. Yanî mesela di ser bîstî re misref çêdibe. Ji bo ku karibe misrefê xwe daxe gerek dikan pir baş bişixule, gerek kitab pir zêde bên firotin. Ey însanê me hebkî rehet in. Di mesela xwendinê de kêm in. Bulut ê ku emrê xwe zêdetir bi karûbarên kurdî terxan kiriye amaje dike, weke madî tu qezanca wî ji karê dike tune, tenê daxwaza wî ew e ku ji kîsa kultura kurdî tiştekî kêm nebe. Du sê hev însanê hem dewlemend hem welatperwer. Karibe mesela pênc sala 10 sala kiriya medya Kitabevî bide, wê çaxê em ê pênc sala 10 sala rehet bibin. Rêya du da du hev însanê dewlemend ya jî pênc hev însanê dewlemend bên ba hev û ji bo medya Kitabevî li Beyoğlu, li İstiklal Caddesi ya jî Kuçakê ya jî hundir pasajekê de dukanek layîqî medya Kitabevî bikirin, dukanekê bikirin milkê wê û wê dukanê bê kirê bê kirê bidin medya Kitabevî. Bira ew milk dîs êwan be. Li Stenbolê derûdora 6 milyon Kurd dijîn û li bajêr tenê 4 yan 5 kitêbxane û weşanxaneyên Kurdî heye. Li aliyekê kêmbûna xwendina Kurdî û li aliyekê jî zehmetiyên madî barên weşanxaneyên Kurdî qat bi qat zêdetir dike û ew jî rê li ber girtina kitêbxane û weşanxaneyên Kurdî vedike. Medya Kitabevî ev bîst û tiştek sal hatiye avakirin. Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol. Kapalı benim şu an tamamen blok kapalı.